دیاربکر یک ji bajarên şaredariya mezin e ku qedexeya derketin û ketina bajêr lê hatiye rakirin. Lê vê gavê jî nekarî geştên otobêsan li otogara Diyarbekirê geş bike. Li otogara Diyarbekirê gelek otobês ji ber ku rêwî nînin di hewşa otogarê de rawestiyane. Di otogara Diyarbekirê de 20 kompanyên otobêsan hene û hemû jî ji neyîna rêwiyan bigilîne. Berpirsên kompanyan dibêjin ji xwe ji ber bergirên koronayê qasî nîvê kapasîteya otobêsan ew dikarin rêwiyan bistînin. Ev yek jî têra lêçûnên geştê nake û daha jî di destê wan de namîne ku mûçeyên xebatkaran bidin. Hareket töneye, qet töneye. Yani millet naru naçı, boşu, otogarda dibine ki personeli, yabancı kesek töneye. Her otobüs 5-6 habadı çıtı. Yani millet naçı nayin. Çünkü nakvaşayı. Temeliyeme zaten nakvaşı derbası bebe. Valla ana şundun atıntına. Buna ki yasakaya buna ütüne. Yani araba için, jığod yek için. Buna ki için liver Ali İstanbul'un gerek izin begirin. İzin zinnet tüne. Ökülüyor da şoğulun sigorta vaya sevd için. Yoksa evedinin açın. Yani araba balad için ten yani. Lêçûna otobêsek ku ji Diyarbekirê diçe Stenbolê tevî sotemenî û mûçeyan 5500 lîre ye. Di otobêsekê de jî 52 koltuk hene û tenê dikare 26 rêwiyan bistîne. Kompanyên otobêsan ji bo ku bikaribin daha tek berketî bi dest bixin, bihayên bilêtan jî bilind kirine. Wek mînak berê bilêta Diyarbekir Stenbolê 200 lîre bû, lê niha 300 lîre ye. Rêwî jî ji bihabûna bilêtên otobêsan bigilîne. Bi taybetî jî amaje dikin ku kesên xebatkar bin ji bo wan ev bihayên bilêtan ji asta hêza wan a kirînê gelek zêdetir e. Em dişine wanê em xebatkarin, em îşçîne, em dişxwelin bajarê mezin, em ê derbasî memleketê xwe bin bilêt jî zev bane. Em ji Antalya têne derbasî wanê bin me 600 milyonî bilêt biriye. Em jî karkerin dixebitin, em tartin 30 milyon yumiye. Em yumiye xwe bixebitin, di roj nabe heqeyekî me. Otobüs İstanbul 300 din, em taksî hevalê hatin, em distan hatin. Êracî em ê biçine tatwan bice 6 milyon. Yani İstanbul 1020 kilometreye, daha tatwan 800 kilometre yani 4 qatî ye. Li otogara Diyarbekirê kireyên kargehan kêm zêde 2000 lîre ye û şaredariyê jî kireyên kargehan heta 25 meha 12 paşxistiye. Lê dê di dawiya salê de jî kireyên ku hatine paşxistin dê di carekê de werin dayîn. û xwediyên kompanyan jî dibêjin ev rêbaz qet pirsgirêkên wan çareser nakin. û eger rewş asayî nebe û qada geşta otobêsan asayî û geş nebe, ew ê di dawiya salê de jî nekaribin kireyên xwe bidin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.